Bi rastî min divêt ez vê axiftinanê pitir bidime da xweyakirinê ku ez xwe dibînim kesekî yanî serbilind di nav miletê xwe de taybet jî nav bajarê xwe de û weke karê hunerî jî ev e serê belkî pitirş 40 sala jî ez ê vî karê henê pêrat bim û ez şêm bêjim jî pitirş 50 hunermenda hozanê min û awazê min jî wê digotîn ev e jî bo serbilindiya min e jî bo serbilindiya miletê min e û bajarê min e jî. Gelek hunermendê teniyê navdar in, gelek cihê xwe jî wê teyn li nav Kurdistanê de divên daxwaz dikin bes hozana min bêjin. û ji hecekirina min bo bajarê min yê Zaxo û ji hecekirina min bo keltûrê vî bajarî bo hunermendê vî bajarî welew hemî hunermendê Kurdistanê jî ez hece dikim bes xwe her kesek heşlan dika xwe dikit heş hêlîna xwe dikit pitir iş cihekî dî şiwarekî dî. Heta tu pasiyara teyrekê bikî dê bêjiyê tu heş kêrê dikî eger bişê da xwe dê bêjin ez heş wî cihî dikim ew cihê ez lê bîme ferq xwe dibêjin hêlîn. Hêlîna mirovî gelek e welewa bajarê min yê Zaxo jî di dilê min de û di mêjiyê min de gelek senga xwe heye û cihê xwe heye. Min jî ev dastananê durist kiriye ve berî du sala pitir e. Ez bêjim heta wêneyek min da te jî kak Kovan tu derhêneriya wê pê re bî. Min bo komek hunermendê Zaxo çêkir ku hêj damezrandina tîpa roj bî ev bibte berhemê êkê bo vê tîpê da pê re bin û berhemekî gelek ciwan bî û gelekî taze bî. Min te wekî bêjin teslîmî wan kir serê salekê ma li defwana tozê toz kete ser Hero me pirsyara wan dikir evel kî ve gotin evro evro siba siba heta çûm berê xwe da kaxezê min hin der tozê diketin ser min nişwana wergirte ve carekî dî min bire gelek cihê dî jî ji ber dirêjiyaya wî çek dirêj bî nehate wergirtinê heta nûke vê ca ev dastana henê cihekî gelek baş hebît hunerî da serketinekî baş da bo hunermendê Zaxo çêkir. Daxwaza min ew e ku ez weke gileyekî ji van hunermenda dikim ku xelkek dî bes divên hozanê nebêjin û awazê nebêjin û yê bajarê me bixwe ku tabiyet me ne yê koma mezin kirîn me yê elimîn elimandîn hunerî me fêrî hunerî kirîne gelek cara xweş layê me vedidin û dê çin ez nizanim wekî dibêjin stranbêja biyanî dengê xweştir e ez nizanim çi tiştek wisa dibê.